Demên pêş de em hewl didin ku filmekî yani em bêjin navnetewî international em çêkin ku hatibe wergerandin bi gelek zimanan jî. Gelek zimanê biyanî. Destpêkê berhema yekemîn em me bi zimanê kurdî ji xwe me yanî me çêkir. Riya Dûr di Festîvala Navnetewî ya Filman a Rojavayê Kurdistanê me tê de beşdar bûn. Bawer bike tiştekî herî balkêş min wir de dî. Belê. Bêje çi ye? Çi ye? Her tim Ewropî çawa dikin? Sînemagerên me, derhênerên me, filmên wan dibin cem xwe. Belê. Lê ev carê ewil ez bawer dikim ne ev ê çend car wilo dibe. Cara yekemîn e. Tu ji derva sînemageran û derhênerên biyanî tînî cem xwe. Giş hat civîne cîkî. Tiştekî pir balkêş e. Bi rastî ana tiştekî yeke yanî balkêş bû a yanî tişta yekemîn ku ku li festîvalan ê filman ku li Rojava li dar ket ji xwe 2025 a de gelek filmên Ewropî ên Kurdî ên Soranî hetanî ji hemû dewletan beşdar bûn di festîvala filman de. Ême filmê me yanî bi rastî wek mêvan beşdar bû yanî ne di hundirê pêşbirkê de bû. Gelek filmên Kurdî jî xelat standin. Yanî ew kurta film bûn. Ême filmê filmê me dirêj bû ew yanî ji du saet û hinek bû. Saetek û 55 deqa bû. Du saet nêzîkî du saeta bû. Me par sewrand di eyn di havîna havîna germ havîna germ de wala.